Serwerê wan Berzaniyê Nemir Îdrîsê Herdemsax û bi taybetî vê rojê li ser canê Pekrewa Nisredîn Birhik Bavê Ela li gel sirûda niştimanî Ey Reqîb em rawestin. Partiya me li ser vê rêbazê dişopînin ta em û hûn bi hev re bigihê mafê gelê Kurdî rewa, em doza gelê xwe bi ser bixin. Yek ji va leheng û têkoşera Endamê Komîta Navendî, Berpirsê Rêxistina Domîz, Mamosta Hacî Kalo weko kadirê endamê vê rêbazê jiyana xwe ji destpêkê ve terxan kiribû ji bo doza gelê Kurd û vê rêbazê. Em ê serefiraz û serebilind bin bi kadir û endamên xwe, bi serkirdeyên xwe, bi vê rêbaza pîroz ta yek roj di jiyana me de mayî bin, em ê berdewam bin li ser vê rêbazê. Em ê niha derfetê bidin endamê Komîta Navendî, Berpirsê Rêxistina Domîz, Birêz Hacî Kalo bila fermokê li gel çepkên we. Dam û dezgehên îdarî û emnî ê di kampa Domîz, Esayiş, Polîs, Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî, hemî rêveber û kadirên rêveberiya kampa Domîz. Her wiha cenabê Lîwa Kak Hekar Muhsin Amêdî, leşkerê taybetê do gel şanda li gel re. Her wiha cenabê Emîr Ebdulxefûr Amir Fewcê Wanê û li gel şanda li gel de. Her wiha cenabê Emîd Ferhan Deştanî û li gel şandê li gel de ser sera serçava hatî. Her wiha cenabê Eqîd Îdrîs Hacanî, cenabê Eqîd Newzad ê berê kar û xebata wan ê leşkerê roj de îro li ser arkê zêrevaniyê serçava hatî. Her wiha hemî resmî û maqûlên kampa Domîz û ji derveyî Domîz hûn tev ser xera û ser çava hatîn. Her wiha nûnerê xort û keça yê hevrêzên Kurda ser xera ser çava hatîn. Ji pêşiya em behsa jiyana Xwedêjêrazî şehîdê her sax û tu cara namire Şehîd Nisredîn Bavê Ela em dixwazin ji pêşiya wê behsa ew karesata ewa diltezîn li ser miletê Kurd de hatî wekû Efrîn û Cindirês Ev bûmelerza çî bî, ew zilzala çî bî? Bi rastî em rehmetê ji hemî şehîdên vê karesata here dixwazin. Em hêviya saxlemiyê ji wa kesê birîndar ji ber Efrîn rixmê musîbe û nexweşiya ser serê xelkê me û miletê me de hatî penaberiya wa îro musîbek ji musîbê me wekû miletê Kurd zêdetir bî vê zilzala here. Wê dîsa tev ser sera û ser çava hatî. Gelê amadebûyên berêz. Gelî miletên hêja, em bi xêratina we dikin, îro em li vê derê kom bîne ji ber bîreweriya Şehîd Nusredîn, ji ber însanekî kar û xebata wî û xizmeta wî kurdayetî bî. Li ser rêbaza Barzaniyê nemir bî. Her wiha ji destpêka jiyana xwe wextê hat ser dinyayê û emrê wî giha 18 sal tevlî rêzê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bî. Yek ji wan endamê jêhatî yê her pilê hizbî heta ta bî endamê Pîlitbîroya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Ji ber însanekî dîfaa ji mafê miletê xwe kir. Însanekî dîfaa ji doza qediya xwe kir. Şexsekî her û her pêşiya rêzên xebatkar û xizmetçiya de ji doza kurdîtiyê re kar û xebat kir. Yek ji wan bî yê beşdarî raperîna 2014 de, efwan 2004 de wextê raperîna Qamişlo çêbî, yek ji wan endamê çalak yê pêşiya rêzên kesê ew çalakî ew raperîn kirî, yek ji wan bî pêşiya hemî çalakvana de. Ji ber welê di wî demî de rejîma Sûrî ew girtin û zîndan kirin, piştî çendê meha nîka azad hat berdan. Lê berê ew kar û xebara ew kar tu cara nerawestan. Yek ji wan bî yê hemî çalakî û xizmeta kurdayetiyê de her di sefê pêş bî. Her ji Dêrikê heta Efrînê Bavê Ela her xizmeta kurdayetiyê li ser rêbaza Barzaniyê Nemir kar û xebat û xizmet kir. Yek ji babî salê 2009 de wextê xelkê me û welatê me rabîn wekû î'tîsam berê berlemanê Sûrî kirin Şamê de Bavê Ela yek ji wan kesan bî yê pêşîkêşê çalakiyê bî. Her wiha rola wî giring nêv rêzê miletê Kurd de xaka Kurdistana Sûrî de ji ber wextê şoreşa Sûrî dest pê kir dijminê miletê Kurd çawa xwestin kesê xizmet û xebatê dike kesê Kurdatî û rêbaza Barzanî û projeyê netewî rexwa li ser her tiştî re xwestin wa însana destnîşan bike û berê guleyê xwe berdin wa. Ji ber welê Bavê Ela yek ji wan însana bî yê ew kesê bî edat destê dijminê miletê Kurd e. Ew duwelengên dijminê Kurda çawa berê gulê xwe da Şehîd Nusredîn ew şehîd kirin. Lê berê bila ew bizanin Şehîd Nusredîn heta îro tirbê de jî ew însan nemaye jê lê bes dijminê Kurda heta niha jî hesaba ji navê wî re dike. Ji ber xebata û xizmeta û karê wî Kurdayetî dijminê Kurda berê guleyê xwe da Şehîd Nusredîn. Her wiha Şehîd Meşhed Temo yek ji wan şehîdên şoreşa Sûrî ew jî şehîd ket ber mafê qediya xwe de. Her wiha Şehîd Ciwan Qetna yek ji wan kesê nêv hevrêzê xort û keça de Kurdistana Sûrî de kar û xebat kir, hat armanckirin ji qîbelê duvelankên dijminê Kurda ew ê tensîqa wey û kom Qendîl re û her wiha tabi'ên rejîmên dagîrkerê Kurdistanê. Tabi'ên wa kesa ew kesê xwazi xaka Kurdistanê nehêlê ew ê dagîrkerê Kurdistanê ev ji destê wa kesa ve hatin destnîşankirin. Her wiha Şehîd Mehmûd Walî yek ji wa şehîda ye. Her wiha ew komkujiya li Efrînê çêbî. Komkujiya Efrînê ew jî destê wa dûberankên dijminê Kurda wekû meczera mala Şêx Nehsan, wekû meczera mala Şêx Izzet ev mecazirê hey hatin çêkirin, hevalê me hatin şehîdkirin ber doza Kurdayetiyê de. Di ber mafê miletê xwe de, ber xizmeta Kurdayetiyê de, ji ber bilindkirina ala Kurdistan de. Her wiha ev kesê he ne li şehîdbînê tinê sekinî, mecazir ji miletê Kurd çêkirin. Meczera Amûdê yek ji wa mecazirê herî mezin. Heft însan deqekî gulê wa hatin şehîdkirin ber mafê miletê xwe û qediya xwe de. Her wiha meczera Kobanê çawa li miletê Kobanê reşandin, çawa welathesî yek ji wa hat şehîdkirin gulê xedrê û xiyanetê. Ji ber vê partiya he nesekinîn li kuştinan va kadirê hey Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û Encumana Niştîmanî Kurdî lê belê dest binçavkirina kadir û layingerên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û Encumana Niştîmanî Kurdî kirin wekû Mamosta Behzad Dorsin. Îro tiştekî muqedes e. Pazara xortê me îro tê bes bibin pêşmerge. Belkî mecal dest we nekeve. Gelek cara hinek ji wan gotinê tehl jî dibêjin, em bêjin ser çavan, ji ber xwazin bibin pêşmerge. Lê di welatê me de Kurdistana Sûrî de xorta dikevin emrê 14 salî û 15 salî, emrê 13 salî dibin eskeriya zorî. Ji ber ev delîlê eflasa siyaseta şewt e. Siyaseta xirab e. Heger dest wa bikeve, kesê îro di hundirê wa de jî wê eskertiya wa bike, ew jî wê bas bidin, wê cihekî eman bigerin. Belkî rêjekî mezin rev dest wa nakeve ji ber ji nav wa bas bidin. Her wiha em hemî dizanin îro dibistanên me bîye Kurdistana Sûrî de cihê felsefetê. Wekû dibêjin felsefa û celal. Baş e ev çi felsefe ye? Çawa xort û keç û zarok û xort wê fêrî vê felsefeya bibin? Dibistan tiştekî xas e. Kes îro elaqê xwe ji dibistana naêne. Dibistan gotina wê ewilê tê gotin perwerde û te'lîm. Yek tê de tê perwerdekirin, ne tê perwerdekirin here bikevin bin felsefa xeyrî xwe de, felsefekî nexwaze û bikevin ew felsefe bikevin serê wan de. Ji ber welê îro rêja miletê Kurd herî mezin heger dibistan Şamê dest wa bikeve wê zarokê xwe ji ber zarokê xwe berê xwe bidin Şamê, berê xwe bidin herî cihê nexweş ji ber zarokê xwe fêr bikin dibistana. Ne fêr bikin xewna. Ji ber xewn tu welata te nîne. Xewna filankes ev e û xewna bêvankes ev e. Ji ber vê siyaseta birçîbînê ew îro di Kurdistana Sûrî de îro mesîrê miletê me em bînin hemî derbider bûye. Rêja mezin derketine. Her yekî hesret e ji wan vegerên Kurdistanekî azad. Ew Kurdistana azad jî em tev dizanin naçêbe ille bi rêbaza Barzanî, rêbaza Kurdayetiyê, bi projeyê netewî ew Kurdistan azad dibe. Ew îro dewletê mezin hemîna wekû em dizanin. Sûrî giştî bîye saheb sîraatê navdewletî re. Heger Emerîkî bin, heger Rûsî bin, heger Ewropî bin, heger dewletê eqlîmî bin wekû Tirk, bazarên wan ji ber welê heta niha ew dem nehatiye ew pêşmergên qehreman bikare Kurdistana Sûrî azad bike û rizgar bike û xelkê me û miletê me tev vegere. Lê belê me tehiya wê tehîkî mezin daniye. Sada xort û keçê me berê xwe dan Ewropa. Beşekî mezin bi ava xeniqî. Beşekî mezin çola man. Beşekî mezin nêv xabata de man. Gelek ji wa. Me dehiya mezin danî ji vê siyaseta şewt eva partiya PYDê ya li ser partiya karkerên ne Kurdistanê ve. Em hemî dizanin ev tişta îro ser me de hatî, ev nexweşiya û ev dema he demeke û ew dem wê derbas bibe. Derbasbûna wê demê jî hêviya xelkê me û welat welatparêzê me ve ye. Hêvî û umêd ev miletê kurdperwer in. Ev xelkê li ser rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Berzaniyê Nemir, çi Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya be, çi Hizabê Encûmanê Nîştimanê Kurdî be, ev ê îro proja we siyasî li ser rêbaza Berzaniyê Nemir kar û xebatê dike. Ji ber em hemî dizanin rixmê nexweşî, Xirabiya anî serê me yekemîn pêşinyar ya cenabê Serok Mesûd bî, her wiha 2012 de gotin yekrêziya xwe çêkir. Me sê peyman wan kesan re girê da. Çi Hewlêr yek, çi Hewlêr du do, çi Dihok sê peyman hatin girêdan. Ji xeyrî wê jî hûn tev dizanin rolê Amerîkiya û rolê Fransiya rolekî bas baş xwestin em çawa bikarin nêzîkî hev bibin. Ew tiştê me kirî em tev dizanin ev kesê he ne yê yekrêziyê ne. Ji ber tev destê xwe ne. Destê dijminê miletê Kurd e. Ê destê dijmina de be tu cara bawerî pê nayê kirin. Ji ber ne xizmeta Kurdayetiyê dikin. Nexwazin mafê miletê Kurd jî were. Xwazin dijminatiya ala Kurdistan bikin. Me ji ber werê jî me xwestin em Aramîkî peyda bikin. Lê belê ew jî hemî tu sod neda. Em carekî dî jî we'd û sozê didin, em ê li ser rêbaza xwe bin, em ê li pey şopa şehîdê xwe bin, em ê li pey şopa binçavkiriyê xwe bin, em serê xwe naçewînin ji kesî re. Em ê li ser rêbaza Berzanî nemir bin heta rojek ji emrê me heyî. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî rêbaza Berzanî nemir, bijî û her bijî miletê Kurd, her bijî şehîd namirin û ne'let li wa kesa be ew kesên îro xaka welatê xwe firoşê, peyatiya dijminê Kurda dike bi erzanî. Carekî dî jî ez sopasiya hatina we teva dikim û gelek gelek spas. Spas bo mamosta Hacî Galo min her hebin. Heger min heba hezar dest û di her destekî de hezar pênûs û di her pênûsekî de hezar helbest û di her helbestekî de hezar gotin û di her gotinekî de hezar gul û di her gulekî de min ê hemî te diyarî te kiriba ey şehîd. Ew rêka ku tu lê çûbû min ê gulek danîba û ew bajarê tu lê çûbû min ê gulek danîba. Û min ê gulek daba dest dayika te, yek li ser dergûşa te û yek dest hevalê te. Amadebûyên berêz niha gotina Mamoste Bavê Helebçe bila fermo kê. Nevalanî serberz û bilindî şehîdên qehreman, canfîdayê kurdayetiyê, Kurdistaniyên dilsoz û wefadar, mêvanên qedir giranbuha. Weko diyar agirê xebata gelê me bi dîroka sedên sala ji temenê xwe ji bo bidestanîna jiyaneke azad û bi rûmet û şerefmendane bi berdewamî maye. Û nifş li pey nifşekî ew peyama xwe yî pîroz ku bi hêsirê dayik û xwîna şehîda hatiye nivîsîn, navoka wê, Bes e bindestî, bes e zulm û zordestî, bes e bêdewletbûn, bijî azadî û serxwebûn. Li Rojavayê Kurdistanê ev bêtir ji 60 salî miletê me qurbaniya maf û kurdperweriya xwe dide û di nav bi sedan tekoşer û xebatkar qelemekî pir wiha di ber doza gelê Kurd û xizmeta gelê xwe bi merdî dane. Ji bo ewan tekoşer û xebatkaran Nûridîn Zaza, Osman Sebrî, Ken'anê Egîd, Hecî Dehamê Mîro, Hemîdê Sîno, Ebdurehman Alûcî, Kemal Ehmed, Nezîr Mistefa, Bavê Mizgîn, Nesredîn Berhik, Behzad Dorsin û bi hezaran karkir û xebat xebatkar li ser riya û rêwara Kurdayetiyê berdewam in û ev cih şehrazî û serbilindeyê ji bo me. Miletê me bi xîret û xweragir. Beşdariya we digel yazdemîn salvegera yek ji kesayetiyên kurdperwer, niştimanperwer, payebilind, xwedanê gotina rasteqîna şehîdê nemir Nesredîn Berhêk, ev tê nîşana rêzgirtin û wefadariya we û berhemên ked û xebata wî li ser dirêjaya temenê wî. Ku xizmeta doza gelê Kurd û mafê wî rewa kir, ev nav û nîşanên pîroz in, simbolê netewî ne, di dîrokê de navê wan bi tîpê zêrîn hatiye kolan. Di qonaxa herî metirsîdar de li dijî rejîmên sitimkar û dîktator ev nimûneyê mêrxasî û kurdayetiyê bûn. Parastina zimanê me, çanda me, helbesta me, hunera me, xak û welatê me, nasnameya me ye netewî kirin. Bi rastî dema ku ez qala vî mêrxas û vî egîdî dikim, hestê min, dilgiranî û xemgîniya min tev li hev dibe. Lê ez dizanim ku mirin nikare rûperekî ronî û geş yê tekoşîn û xebat û qehremaniyê bitewîne yan jî biçimîne. Wê her sax û zindî min di demîr û wijdanê miletê xwe û heval û hogirê xwe de. Lê diyar bû ku Nesredîn Berhik şexsiyek li gor merhelê bû. Metirsiyek wî mezin li ser dijmin û neyar û destikên dijmina bû. Lewra bi hemû şêweyî hewl dan ku wî ji nav bibin û rêbaza wî rawestînin lewra divê destê wan ê bi gemar û qirêj dirêjî bexçeyê xwîna wî pîroz bû lê ewan ji bîra dikir ku Nesreddîn û hevalê xwe li ber Fermanê dijmina xwe naçimînin. Ewan ji bîra dikir ku sibe roja her hevalekî wî Şehîd Nesreddîn e. Ji bîra dikirin ku em hevalê Nûridîn Zazan in. Qutabiyê rêbaza Berzaniyê nemir in. Lê vegera me, Serokê Rêzdar nasnameya doza gelê Kurd li cîhan û çar perçê Kurdistanê Serok Mesûd Berzanî ye. Bijî şehîd, bijî şehîdên Pêşmerge, bijî şehîdên Kurd û Kurdistan. Cihê wî bihişta rengîn be û ruh û rewanê wî goristanê di şad be. Bi navê malbatê şehîda dibêjim serê miletê Kurd sax û bilind be û qelemê azadiyê xwîn û em ne poşman in. Gelek spas werin.